بله ما مستمع سر فستیوال قصه بکن ام سری بیجن تشکر هاتی کلجانک چال سرته ده همان ده میده ام بیجن لچار عالی جهان رنگ جدا زمان جدا جیان جدا هاتن با هفدو شانوگر تو چاوا دبینی بیا؟ سلااو من سۆرانم لە ڕۆژهەڵاتەوە هاتووم بۆ یازدۆمی خۆلی فستیڤاڵی نێودەوڵەتی شانۆی ئامەد زۆر پێم خۆشە کە ئامەد لەم کات و ساتە هەموو دنیای کۆ کردوێتەوە بۆ گەشەپێدانی ئاشتی پێکەوە ژیان و خوشحاڵم کە ئەم پەیامە لە ئامەدەوە بۆ تەواوی دنیا دەڕوات وڵاتەکانی تر لێرەش بەشدارن بەس من وەکو ڕۆژهەڵاتیەک کە بۆ یەکەم جار هاتوومەتە ئامەد هەستێکی زۆر خۆشم هەیە لە ئامەدا ڕۆژهەڵاتیان زۆر خۆشەوێت ئێمەش ئامەدمان زۆر خۆشەوێت لە ڕۆژهەڵات هیوادارم ڕۆژێک بێت کە هەمومان پێکەوە بدوور لە شار بدوور لە ئاژاوە پێکەوە بژین چونکە کورد باوەشی ئاشتی بۆ تەواوی دنیا کردوێتەوە و دنیا پێویستە ئەو هەستە جوانی ئاشتی کە لە کووردا هەیە بناسێت و ئەوانیش ئاوا بیرۆکەیەکی ئاشتیان لەسەر بێت. گەلێک سپاس دکن ساغ سپاس دەکەم. بله ما مستم بیجن زمان جدا رنگ جدا جیان جدا لیستگوان تول لآمده هاتن گل هفدو تجمینا لیستگوانه که وی فستیوال چا دبینی نرخیته چیه؟ ای براستی جی ام پر کله جانن هم لیستگان ما پرمیره ما بسبه هم جی لیستگان جدا می تماشا بکن براستی جی کله جانک پر مزنه نتنی جبومه جبو در دور باجیر جی پر کس خوازن تولی ببن yani نه بلد نمایه جبر بيجي ما بر تنگشینن yani maftarın carek de bilet hamu kadiyan ev bome ki xoşiyek pir mezin bu. Yani hemen de midem bejin listikvan de bejin ku şano anji listik tenej bu men ne hünerekiye de hemen de mide heviye aştiye heviye azadiye tüviye çavad bini dema ku windlizin em bejin peyame ve cvaki heye. Yani ji xwe temaşevanê me dişopînin dizanin ku peyamê me çi ne ji xwe em her tim ser aşitiyê ser diyalogê bingehê xwe wisa ava dikin jî wekî din tiştek ji xwe nafikirin. Temaya we jî em bêjin li ser ji bo aştî diyaloge tu karî ser wî bêjî çi? Yani ew temayê me bi rastî jî ne tenê ser me dest pê kir ser cîhanê dest pê kir. Di cîhanê de kes naxwaze şer dest pê bike. Yani niha Uganda jî naxwaze şer dest pê bike yan ji Tirkiye yan ji Sûriye jî naxwazin lêbelê ew şek wisa ye ku mixabin hemû cîhan te nav rewşek şerek mezin de ne mixabin yani ji ber wê ne tenê peyama me ye peyama hemû cîhanê ye. Bele herî dawî peyamak te ji bo civakê ji bo aştî tiştek heye em bigirin. Yani ji bo aştiyê peyama herkesî heye ez bawerim. Lê wek hunermend ez dibêjim di festîvalê de me tenê nehêlin ez bawerim ke vê me tenê nehêlin û aştî jî bi tenê nehêlin. Gelek spas dikin sağ vî Serkevtin spas. Merhaba mamuste, hum bxîratın amedê. Spas gelek spas memnunum. Divî festîvalê de em bêjin çîrokên ê çar aliyê cîhanê hatin ba hevdû şanoger lîstikvan. Hûn vî festîvalê çawa dibînin armanca ev festîval çi ye an jî em bêjin plansaziyek çawa heye? Zor spas bibare min be kilmancî cevab nedemەوە zor baş niyim ve sorani cevab demەوە. ئێمە دوێنێ گەیشتین زۆر باش بۆ فیستیڤاڵەکە پێشوازەیەکی باشمان لێکرا کۆمەڵە گروپێکی زۆر باش لێرەن ئێمەش وەکو کوردستانی باشوور لێرە ئامادەین وەکو شاری چەمچەماڵ بە شانۆگەریەکی سەر شەقام ئامادەین کە بە ناوی سانتیمەترە شانۆگەریەکی زۆر باشە بە هیوادارم ئێوەش بێن بیبینن ئامادەکاریەکان زۆر بە باشیە بینم وەکوتم فیستیڤاڵەکەیش ناوێکی زۆر باشی هەیە کە ئەوش بۆ ئاشتیە ئەمە جێی دڵخۆشکەری هەموو تاکێکی سەر گۆی زەویە بەوەی ئەوەی ناوەکەی ناوێکی جیهانیە ئەوەش بۆ ئاشتیە بە خۆشحاڵیەوە ئێمە یەکەمان جارە لە شاری ئامەدی خۆشەویست بەزاری فیستیڤاڵێکی وا گەوراکەین هیوادارین هەموو گروپەکان بە گروتینێکی باشەوە بە پەیوەندێکی زۆر باش دروست بکەن بۆی بتوانن ساڵانە برەو بەم فیستیڤاڵە بدەن.
بله همان دمیدن بیشن رنگ جدا جیان جدا زمان جدا تب هاتم ورا گل هفدو شانو تنه جبو هنرکیه ئافرین هوەر بەگشتی زمانێکی جیهانیە هیچ کەلتور و هیچ ڕەنگێکی جیاواز نابینێ ئەمە ژواکە هەمویان لە دەوری یەک کۆ بکاتەوە لەم فیسیڤاڵەیە ئەوە ئەبینین هەموو ڕەنگەکانی تایە هەموو ناوچەکانی تایە لە عەرەبی تایە لە کوردی تایە لە ئەوروپی تایە لە هەموو شوێنە جیاوازەکانی تێدایە ئەمە ژواکە دڵخۆشیەکی باش لە هونەرمەندانە دروست بکا بەهۆی ئەوەی کە هونەر یەک پەیامی هەیە وش پەیامی ئاشتی و برایەتیە لە تەواوی جیانە بێگومان ئیرۆ ji bo me rojekî bi coş û bi keyfe ji ber ku em dibînin çîrokê me û dinyayê li vê derê digêjin hevûdî serpêhatiyê me û dinyayê li vê derê digêjin hevûdî bêguman bi vê coşê em hemî pêşwaziya aşîtiyê dikin em hemî pêşwaziya hemû mirovê li dunyayê heyî wek heviyekî bi azadî û bi kêfxweşî em dixwazin ku ev festîval wek pirekî be di navbera hemû welatê dunyayê de ji bo vê mebesta gelekî berketî û hêja ku armanca hemû kesên hez ji mirovantiyê dike ev festîval xizmeta wê yekê dike ji ber wê jî em hest dikin û em hêvî dikin ku ev gavê han bêtir vê daxwaziya hanekê daxwaziya aşîtiyê û biratiyê û wek heviyê xurt bike û geş bike û war û welatê me bi festîvalê wisa her û daîm şên û xweş be. مامسته همان دمیدن بیشن ایرو 22 نیسان دست بکر حتی دو گلان جی بردوام بکه و از نشاش بم 22 لیستک ایوره به نشاندن نوسا Belê belê yani ev em bêjin lîstikwana ez bawerim piçek ewkate pê heye yani agahiya pê heye ev lîstik peyamê civakî têd heye bêguman mebesta vê festîvalê ji xwe ew e ku welatê taybet şer li we heyî ku êdî behsa şer na lê behsa aşîtiyê bikin behsa miletê xwe bikin behsa çîrok û serpêhatiyê xwe bikin ew kesê ku li dijî şerin li hember şerin ew welatê ku şer di welatê wa de heye lê şer naxwazin dixwazin aşîtî û aramiyekê bi dostanî hebe ev lîstikê me bi giştî behsa wa dikin ji 16 welatê dunyayê mêvanê me hene li vê derê û 22 lîstika em ê pêşberî gelê Amedê û gelê hemû Kurdistanê bin û em zanin dilê her kesî îro li vê derê ye û çavê her kesî li vê derê ye û ev jî hêviyeke ji bo me û ji bo hemû kesê ku hêviya wa ji aşîtî û azadiyê heye. gelek spas dikin sağ serkeftin Sağ ol, gelek spas ji bo we jî. مامسته تو شکر هاتی کلجانی انجی هستی ته چوایج بو وی فستیوال تو وی فستیوال چواد بینی هەستی من گەلێکی خۆشە ئەوەلین جار بەشداری لە فستیڤالی ئامادەیە دکەین جارا اولت ته آمده ئەم جاری ئەوەلێ بەڵێ ئەم بیستی ینی ئەم دیرۆکە جوواگە ئامادی ئەم زانین بەس ئەم وەکی ئەو هاتبووم ئەم یەکەم جارە ئەمشی ئەم بە خۆشحالی ئەم بە شانۆیەشی بەشدارین شانۆیەکی ناونیشانی سانتیمەترە ژێ کۆمەڵی هونەرە جوانەکان ئەم لە باژێرە چەمچەمالی ئەم بەشداری لە وی فیستیڤالی دکەین ئەم گەلێکی خۆشحالی ئەم هەمی ڕەنگی لە فیستیڤالی دبینین هەمینەتەوەیەکی ئەم هەم تەجروبە ببینین هەمشی ئەم خۆ بناسیێنین ئەم یانی گەلێکی خۆشحالین ئەم فستیڤالێکی گەلێکی مەزنە مامسته شانو جبو و ته چواتی مثلا gelek şanoger got ki şano tane ne hünerekiye de heman demi bangeki heviyeye tu serviya çid beji ئەم شانۆ زمانێکی جیهانیە ئەزمونێکی ئەم ژیانێکی نوێیە ئەم کارین بشانۆیە ئەم هەمووی حالی کووردا دەرخین ئەم لە دیرۆکە لە جوواکە لە زمانە ئەم خۆ دەرخین ئەم حیا بکارین ئەم لە جیهانە جێ خۆ بکرین peyama te dawiş bo vî festîvalê tiştek heye بەردەوامی دخوازم بەس بەردەوامی بۆ فستیڤالێ دخوازم ئەو داواکاری منە جارە یەکەمە
Kurt bixwe yani di aliyê hunera şanoyê da festivalek navnetewî û her wiha bi saziyek prestîj ITI saziya navnetewî Enstitûya Saziya Navnetewî bi hev re xebatik wiha dest pê kiriye. Ez bawerim gelek kelecanî jî heye li ser şanogere. Helbet tabii ji ber çi ji ber navnetewî û her wiha ji ber ku naverok jî li ser aştiye ji ber ku rojev jî îro jî deme dur dirêje jî şer ji bo ku Kurd jî her tim bin ser zordestiye da bûn ji ber wê jî misyonek wiha ji bo hilgirtina hunera şanoyê mühim e ji bo şanogerên Kurd jî ez bêjim dubara zehmetiye jî kêfxweşiye jî ji bo jî ez jî wek şanogerekî Kurd viya bi kelecan pêşwazî dikim û her wiha li Amedê li ciyekî wiha dîrokî Qesra Cemîl Paşa viya watedara her wiha xasî ku ez dizanim nêzî 18 kom cuda ji welatan tên beşdar dibin û her wiha ya Kurdî jî ez bêjim dîsal li ser navê koma şanoya şaredariya bajarê mezin ya Amedê berhemek pir xurt û bi derhenerekî navdar ez bêjim derheneriya wê tê kirin û Petin Sadiqî derheneriya wê dike ew jî kelecaneke mezin dide ji ber wê jî yani ez wek şanogerekî Kurd kêfxweşim û dubare kêfxweşim ku mazûvaniya vê festîvalê şanoya Kurd şanogerên Kurd hunermendên Kurd dikin. Mamste de heman demî de em bêjin şanoger dibêjin lîstiktenê ne em bêjin ji bo şanoyê de heman demiyê de bangak hêviyê ye an jî em bêjin win dema ku dilîzin tenê ji bo we lîstiken an jî peyamê civakî jî têde heye. Helbet tabii hunera şanoyê bixwe li ser mirovantiyê însanetiyê pêk tê bingavê yani pir kêm meriv dibîne hunermendekî şanoyê bibe nîjatperest ne mümkün e ji ber wê jî şanoger bixwe jî hestiyarin her wiha yani mijarên ku di civakê da rû dide wan tînin rojevê û her wiha gelek cuda cuda mijaran tîne rojevê lê her wiha mijar ku wiha giştî ku îro di dinyayê da sereke pirsgirêka mezin li beремberî aştiyê şer e û li beремberî wê jî aştî bi deng û hêz û estêtîka hunerê pêk tê helbet mixabin ku sîstem pir van tiştana pir ew nake yani hani pir nada nîşandan çapemenî û tişt li ser popülerîte li ser berjevandiyan pêk tê lê dîsa jî ew bi wê ısrarê bi wê di wê helbestê pêk yani ısrar kirin jî pir mühim e watedar e herê. Herî dawî em peyama te ji bo wî festîvalê heye. Peyama min yani ez peyama çawa bêjim hêvî dikim hinekî din deng vede hêvî dikim ne tenê di nava Kurdan da nava Tirkiye da hinekî di qada navnetewî da jî belkî ji saya wê saziya ITI'ye jî deng vede û dixwazim zêdetir hestiyar bin insan her çi qas bixwe ve bixwe hewa bistîne oksîjen bistîne lê ew qasî ji bo qasî fizyolojiye jî rihiyet jî mühim e ji bo hunera şanoyê jî di wê da rihiyet jî heye ew rihiyet jî hinekî bide însanan dêvî dikim bandorek bide daxwaza min ew e.
باورم 22 لیستک هبوون بیشن 22 نیسانی دست بید که حتی دو گلانه و 22 لیستک نزیکی 20 چند حب لیستیک مهنه حیا دوی گلانه گلی مد کاره وره لچند آمده لحرد صالون هم صالون مزن هم جی صالون قطاسية دكارن لسكا بشوبينن تماشا بكن براستيجي ام جرى يكم ويا كده كنج بروي كلا جانا كي برمزن هي اللي هونج بالكي ليدنرن بالا ام دبینین یعنی گلک اتمسفرک باش هل براستيجي انرجيه كي برخوشيه ام هيفي دكن كو اف انرجي حيا داويا فستيفالي وهابچه مامسا همان دمیدم بیشن مگلک شانوگر لیستکوانا جگوتن ام دبیشن یعنی شانو تنی هنرکیه آنجی بیشن بانگا گله آنجی هیویا گله تو سربیا چت فکری يعني وكي كو في شانو غير كيف برسي از بيجم شانو هر تشته جبركو شانو حافظه كولكتيف شانو چانده شانو هفربونا گله شانو راستيا خور راگهاندنا گله شانو هر تشته جبومه يعني جبركو ام حمود درد خو كل خو ايشين خو شابونين خو هر تشته خو بريا شانو رادگهين گله خو مامسا لآمده جارا یکمینه ام بیشن فستیوالک جدا چید به لچار عالی جهان تواهی شانوگر هاتن گل هفدو هسته چیه چت فکری سروی فستیوال نرین چیه براستي از وی بجم هر فستیوال شخوا استم و ام بيجن طيبت من يا في جبر كوجدر واي ولات جدر واتن ام قالك كيف خوشن ام و تماشاكن ام كلجانن جي يازدمين فستيفالا شانو يا نتوي يا امدي حتى مرنا في ازبر كس خو ام قالك كيف خوشن پانل وی چبن وی هف بیوین چبن وی ورشو چبن اما تبلی واجی ببن و ام کیف خوشن راستی بله من دمیدم بیشن ده روزه دوباره بردوام بکه دوان لیستیکا da 22 listik peşkeşe gel bakın. Divan listika da em bejim tüji listik vane ki de. Dema ku tu çediki anji dilizi peyame ve civaki heye un şanu شانوگری تنه ام بیشن جبو شانو اندکن آنجی بانگه کی گله هیویه کی گله تو کاری بیجی چی؟ شانو شخوا بخوا پولیتیکا کش بخوا بانگا کش بخوا ام بیشن گوتنه کا نهاجی همه بگوتنه اوای جهان کا اوی جمله چه بیشن همه وا تماشا کن و ام گله کیف خوشن پیامت داوی تشتکه جبوی فستیوالی بجی شانو کردی گلک سپاس ساوی سرکه سرچاوا عربی